Hûn me ve hatin we arîkariya me kir, we rêya me çêkir. Bi her wekî zivistanê ke yekê ji me nesax bû me nikarî em zarokê xwe bine ba textorekî biêlicînin. Em çûne medresê havêt kiç kiçine medresê her nexil dora malekê heta min heke baran be em nikarin bibin jî dimînin wisa medresa wan nikarin çinê tê jî. Mala we ava hûn me ve hatin. Gelek memnûnê di wan a hûn ser çavê me hatin. Belediya Zorava em me ve hatiye û rêya me çêdike min girtî min bi xwe ne ne xelkekî diye çêdike. Î bi her bikî berê halekî bi zehmet bû halekî rezîl bû. Hez roja zarokî me nesaba baran ba me nikarîn bi miyan me paya li vê bestê re bir ban û çûna giha wina şarê. Wele ji xwe ber wisa derket kesek ev êzidîya ve nehat. Lazim e êzidî di ber xwe bidin û harîkariya xwe bikin û bi xwe bi rê ve bibin û. Evî xwe di zaron min nesax bûn. Tava baranê bilinga min çûn em hemû bûne herî Mûsilê me dikenîn. Vêca eka rê şêbû em çûn jî herî nîne. Yanî te yek mirbayek nebû bibe gor ke ji heriyeke baranê hatiba. Gelekî şixuleke qenc e mala wî ava ji me re çêkirî. Kî însanê miseheda me kir. Hêvî xwe dê ev gund ji mêj e yanî wextê ê Brîtanya hatî hingê seneda Tirkî bû veca Hisên ku ev erd kirîbû ji hingê yanî ev sedsal bi tir ev ev erd. Kirîne û ava kirine ev gund. Ê bi xwe dê me digota hikûmetê, me digota van hizba wan yek pêve nedihat çê nedikirin. Ê bi xwe dê nuha mala wan ava ji me re çêkirî Rebbil Alemîn bisitirîne. Kî însanê miseheda me kirin belengaz e. Destpêk ez xêrhatina we dikim. Ez wekû Dilşad El Heyderî endamê Rêveberiya Belediya Zoravayê. Nihanekê jî Qilabû Şefer da me ne em kar û xebatê xwe niha pê dene meşandin. Em jî û niha helem ba xilêfa Banir şixuline. Rêya wê heme axa ji ber zivistanê karê wan Ney baş bû, nî bi zehmet bû, talib nikarîn êne medresê. Eger miriyek miriba nikarîban gor ken, tiştekî wiha nikê bi zehmet bû, niha mîrêya wê jêr çêd kena. Em ê piştre wêne Zoravayê jî, em ê hinek şar'ê me di Zorava de jî ne di baş in, ew jî li milê zivistanê de negewasî diqencin e. Em ê wan jî hel bikin û em ê çê bikin. A di tir jî nihanekê em in û cemaetê me yê ser senet jî em ê pê rêne zoravayî jî em ê şerê zoravayî çê bikin. Êkî tiştekî wî hebe em ê jê re kar hel bikin, em ê çê bikin û wekû dês xêrhatina we dikim.